Weberhênana Dihokê bi taybetî jî planên wê çi ne? Çend karî ye dergehên meztir veke weberhênerên biyanî yan jî heta em bêjin yên bajarên din jî weke Hewlêr û heta Silêmanî jî bêne Dihokê êdî weberhênanê di nava bajarê Dihokê de bikin. Çunkî ji aliyê keşûhewayê ve ji aliyê navçeyê ve her tiştê te divêt li bajarê Dihokê heye. Weberhênera zêdetir çav li navçeyên wisa heye. Doktor Heval Sidîq rêveberê weberanîna Dihokê bi weke rastexwe ew dê ji Hewlêrê digel me de be. Doktor Hema bû sohbet ez bijim. Hemî li Dihokê û hemî berev Dihokê vetin. Çi mesele ye? Tu çûye Hewlêrê tu li Dihokê nînî. Axir ev rû bên vedan e. Ew bên vedan e me heqê te ye. Heqê te ye her bijî. Doktor vêca ez bikevim nava mesele û weberanînê de ya ji hemiyê giringtir jî eger bi jimare em behs bikîn û bi taybetî jî weberhênerên biyanî heta çi rade wekariye êdî hikûmeta Herêma Kurdistanê biryarên pisanehî yan jî asankariya dine kirin. Weberhênerên biyanî hatibine Dihokê û projeyan taybetî jî yên xizmetguzarî pêşkêş bikin. Belê. Wekû diyar ke her destpêka destbikarbûna kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokayetiya rêzdar Mesrûr Barzanî tekez li ser wê çendê hatiye kirin ke girîngiyeke taybet bi kertê taybet bidet û projeyên weberhênanê. Lewma di vê mowayê borî de me planeka stratîcî ya dirêjxayen danaye ke şên bişên bi zûrtirîn projeyên weberhênanê li sekterên cuda cuda li parêzgeha Duhokê dirust bikeyn û girîngiyeka taybet bideyne wan weberhênera evên derveyî welatî têne Herêma Kurdistanê yan ku bijîn weberhênenê biyanî. Zîyatir ke îmtîyazata ibdeyne weberhênerê biyanî da ku bişêt bişên sermayê biyanî bînîne Herêma Kurdistanê û bi taybet li parêzgeha Duhokê bibîte cihekê ke guncaw ke delîvên karî bo weberhênerên bo xelkê xwe yê Duhokê dirust bikeyn. Lewma di mawê borî de 65 projeyên weberhênanê me molet dayê. Di mawê kabîna nehê de xweşbextane ev proje ji hemî ew proje ne ke girîngiyeka zû re heye yan jî dibine eger bo dirustkirina jêrxaniyeka aborî bi hêz. 65 proje ku we molet daynê zêdetir çi sekterek e yanî li pêşiyê çi sekter têt û heta di Belê li sekterê pîşesazî li pêşiyê têt û sekterê kiştûkalî û sekterê geştyarî û bazirganî û fêrkirdin yanî jî bijîn yê perwerdeyî û yê tenduristî werzişiyê tê de heyn û yê roşenbîriyê tê de heyn. Ev sektera hemî cûra û cûr in. Ya yekem kim sekterê pîşesaziyê reng e çavê hemiyan jî li ser be. Wekî kargehên mezin têne avakirin bi taybetî ji bo delîvên karî. Çi ne ew kargehe bi taybetî jî eger em bo dahatî behs bikîn, planek hebit, kargehên meztir di nava ew deştên Dewrûbera Duhokê de heye ku bêne dayîn. Tiştekî wisa di rêkê de heye ku karîgeriyeke rasteqû li ser aboriya Duhokê bi xwe jî bike. Belê, êkeş yanî bijîn me projeyekî zûrê giring ew jî projeyekî dirustkirina navçeyeka pîşesazî ye û taybet bît pîşesaziya xorakî li Duhokê de hête ya temam ya geştiya qonaxên dûmayîkê de li van nizîka de li van rojên nizîk de dê destbikar bît û di çendîn projeyên Weberhênanê ke di welatê deynê bi taybet bin pîşesaziya xorakî dê li wê nawça pîşesazî ke û dibêjinê Kanî Spî dê hêne dirustkirin. Zêdebarî wê çendê li deverên dî li Berdereş û Akrê li plana me de ye li van nizîka de nawçeyeka mezin ya pîşesazî li wê rê ji bête dirustkirin. Guman tê de nîne dirustkirina evan nawçeyên pîşesazî dibîte egerek ke delîvên karî taybet bo destêkarê navxweyî dirust bikeyn û bi seranserî parêzgeha Duhokê eger em seh keynê ew delîvên karî me dirust kirîn ke nizîkê 100,000 delîvên karî ne di mawê borî de. Ev jî û li dîv biryara serokê hikûmetê xweşbextane li serdemê kabîna nehê de rêzdar serok Mesrûr Barzanî ke biryar daye Destê karê navxweyî rêja wan pêdivî ye li 75 li sedê kêmtir nebît li projan de û ev projeyên me heyn li parêzgeha Dûkê. Doktor ez hez dikim taybetî jî pisyara min a dihatî de yanî ez behsa giştûkalê bikim gel geştyariyê wextê wisa pêk ve têne girêdan vîstavalên gelek ciwan jî me dîtin lê em behsa planên berfirehtir ji bo bajarê Duhokê bikîn. Demê bê de bi taybetî jî ez ê zêdetir vê mijarê digel te de behs bikim. Doktor tu digel min de bimîne ez ê berev Akrê ve çim taybetî jî girêdayî projeyên xizmetguzarî. Ka li serdema kabîneya nehemiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê çend ew proje giring bîne ji bo welatiyan ji aliyê xizmetguzarî ve welatî bi xwe jî çawa wan projeyan dinirxînin çavê wan zêdetir çi xizmetguzariyeke diye. Arî ev demê te baş kamêra ji bo te û ew mijara min behs kirî bi taybetî ji zanyariyan bidî. Belê ji van heyama çar salên derbasbûyî de em şên bijîn ku xizmeteke geleka mezin û hersan jî berçav ya pêşkêşî sinûrê qeza Akrê hatiye kirin, bi taybetî jî di biyavê berfpêşvebirina her du kertên çandinê û geştûguzarê de ji bo ku welatiyên Akrê bi taybetî jî genc û law zêdetir xwe bêxire di nava karî de li van her du kertên henê kertê çandinê û kertê geştûguzarê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê kabîna nehê çar salên derbasbûyî de li gor gotina Qaymeqamê qeza Akrê Berêz Şeban Xelîl bi kujmê 70 milyar dînarên Iraqî çar salên derbasbûyî de projeyên xizmetguzarî li vî sinûrî yê cêbecê kirîn ku projeyên mezin bûne, projeyên mavnavend bûyne, hersan projeyên biçûk jî bûyne. Proje herî mezin ku li vî sinûrê qeza Akrê hatiye destpêkirin ku peyameke dilxweşker bûye ji bo sinûrê qeza Akrê, Ji ber ku ev proje nêdî xizmeteke mezin pêşkêş ketin ew bû ku projeyê Ava Akrê ku projeyekê stratejî û gelekê mezin e ji van ku ji sala 2012 ev proje henî hate destpêkirin ji bo ku avê li zêyê mezin vebiguhêze di nava senterê qeza Akrê û gundên derdorê de li 2014 ev proje henî li dema peydabûna şerê DAIŞ'ê hate ragirtin lê li serdemê kabînana ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li sala 2021 beriya sê salan careke dî ev proje hate destpêkirin û vê gavê qonaxên baş yên derbas kirî û Tête gotin ku sala dahatî de dê bi dûmayî ketin ku rojane zêdetirî sê milyon metrên sêcarkiyên avê dê veguhêzde di nava senterê qeza Akrê û gundên derdor de. Di aliyekî de projeyên mamnavend û herî mezin ên ku pêşkêşî qeza Akrê hatine kirin projeyên rêkûbanan bûyîne. Ev rêkûbanên ku di çar salên derbasbûyî de li qeza Akrê hatine dirêzkirin zêdetir ew proje bûyîne ku bo pêşxistina kertê çandinê bûne hersan ji geşt û guzarê bi taybetî jî gundên derdora Akrê ji ber ku gelek cihên geştyarî, gelek zeviyên Berfireh yên çandinê qeza kirine heta ku zêdetir welatî bişên hez bin xizmetguzarên henê bikin û kertê çandinê û geştûguzarê di nav de berfpêş bin ji bilî wê çendê jî ku ji van duhî jî me behsa wê dê kir ku projeyekî veberhênanê mezin bi kujmê 22 milyon dolarên Amerîkî ku projeya Elwaya Hevçerxa Akrê tê cîbecîkirin di aliyekî de hin projeyên din geştûguzarî di nava senterê qeza Akrê de tê behskirin bi awayekî giştî em şên bêjin xizmeteke mezin bûye. Giştûkalî Akrê derdikevin divê taybetî jî elweke wisa pêşkeftî hebe. Gelek spas hevkarê me Arî yanî eger em jimare behskî bi rastî jî ji bo Akrê bi tenê gelek gelek in pêviyayekê karîgeriyeke rastexweş heta ser jiyan û jiyara xelkî jî hebe. Gelek spas Arî Husên ji Akrê gel me de bûyî. Doktor Heval ez dîsa vegerim me ve cem te. Ez vê carê we behsa weberhênerên navxwe bikim eger kurtî bo min behs bikî heta çi radehîn alîkariya weberhênerên navxwe jî dikin çunkî wana jî Karînên gelekên baş hene, kargeha bidanin, rêkên baş, taybetî jî ji bo bazarkirina berhemên navxwe bi taybetî jî ez ji aliyê giştûkalî jî ve behs bikim. Belê, weberhênerê me yê navxweyî jî yanî ew xudan sermaye ne, ew jî em hemî îmtiyazata û karasaniya bo dikeyn da ku bişêt ev sermaye xwe li parêzgeha Duhokê weberhênana tê de biket û nebete derve. Li dîf yasa weberhênanê ke em li destpêkê şeyn erdî bû terxan bikeyn da ku projê xwe li ser dirust biket û tê te bexşîn li baca derametî û bacên dî û rusûmê gumirkî û negumirkî bû mawê deh sala da û dîsan xudan projeyan weberhênerî em mafî deynê ke piştî projê xwe dirust biket ke bibîte temlîka ewî projeyê biket û temlîka wî erdî biket. Ev e û digel zêde hindek îmtiyazatê dî jî em ti deynê ji ber ku eger em van îmtiyazata nedeyne weberhênerê xwe ew dê sermayê xwe dibete devereka dî weberhênanê tê de biket. Taban ew weberhênerê me jî ew ê li parêzgeha Duhokê weberhênanê diket ne bes weberhênerê xelkê Duhokê ye xelkê di hemî parêzgehên dî ne jî Hewlêr e Silêmanî ye Yanî parêzgeha Duhokê wekû diyar jîngeheka zûr ya guncaw e bo weberhênanê, xastan bo weberhênana geştyarî yan jî ya kiştûkalî. Temam. Temam. Gelek gelek spas Doktor Heval Sidiq Rêveberê Weberhanîna Duhokê bi ayekê rasta xwe ji Hewlêrê digel me de bûn. Her bijî gelek spas bo pêviyayekê êdî hîn gel kertê taybet zêdetir alîkar bin, weberhênerên navxwe, weberhênerên biyanî projeyên baştir yê di xizmetguzarî bi taybetî jî hemî sekteran de bên pêşkêşkirin. Gelek spas. Zor spas.